Mihemed dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê vê pêşengeha ku hatiye lidarxistin gelo çi alav û amûr tê de hatine pêşandan çend roja wê berdewam bike weşan li ba te kerem bik. Belaras dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan bi boneya cejna Newrozê li bajarê Kobanê gelek amadekarî hene ku pêşwaziya cejna Newrozê bikin jê ku wekû bajar tê xemlandin ji alî şaredariya gel a bajarê Kobanê ku kolanên sereke têne xemlandin her wiha ku îdî dest bi çalakiyên pîrozbahiya Cejna Newrozê tê kirin ku wê siba li navçeya Çelebî jî wê şahiya Newrozê hebe. Ji aliyê her kesekî ve ku bi rengê xwe dixwaze Newrozê pêşwazî bike wekû te jî behs kir ji aliyê Weqfa Jin ya Kantona Firatê ku niha li navenda çand û huner wekû pişme jî tê xuyakirin ku li vê derê pêşengehek yê karê dest hatiye amadekirin. Li vê derê wekû dîmenan de jî xuya dike gelek Tiştên ku bi dest hatine çêkirin tabloyên her wiha bi taybet ji bo Newrozê gelek kofî jî hatine amadekirin ku li vê derê niha wekû hûn dibînin ev taybet ji bo ser cil û bergên Kurdî de ku bi taybet Newrozê de gelekî em bêjin didin serê xwe. Gelek tiştên ku bi dest hatine çêkirin ji aliyê Weqfa Jin de li vê derê Navenda Çand û Huner hatiye pêş bêjin pêşkêşkirin ku li vê derê her kes niha li vê derê tê dinêre li gorî wê jî em bêjin tên kirîn jî yanî tên dikarin ji xwe re jî bibin. Niha li kêlek me yek ji endama Weqfa Jin ku ew jî bi vê pêşengehê radibin. Niha li kêlek me Îlham Ehmed jî amade ye. Em bêhtir agahiyan ji wê nas bikin. Destpêkê cejna Newrozê li we pîroz dikin û we boneya cejna Newrozê we pêşengehek li dar xistiye. Em dixwazin bêhtir niha agahiya ji we nas bikin. Kî vê van tiştên ku bi dest hatine çêkirin, kê ev yek çêkirine? Ev pêşengeha we wê çend roja berdewam bike li vê derê? Kî tevlî vê xebata we bûye? Belê rast e ka bi xêrhatina we dikin, bi her kesî jî pîroz dikin 21 Adarê. Ji xwe karê ku me çêkirî hazir kirî ji bona 21 Adarê bû. Ji xwe em bê beşê karê destan pir beşê xwe tê de hene. Ne tenê ku hazirêtî ji bona 21 Adarê were kirin ku kofî werine çêkirin, li kêlek wê kember werine çêkirin. Ji xwe gorî xwestekê milet Em bê kî çi talabiyatê ku ji me re tên em ji gorî wê hazir dikin û em bi her kesî didine naskirin. Ji xwe fetrê carekî em meredê vedikin. Di nava wexfê de bê li cihê din ê ku werê xwestin. Me xwest bi bûna 21 Adarê li çand û hunera me yê Kobanê werê vekirin. Ji bo ku me hazretî ji bo 21 Adarê kiriye. Wê ev pêşengeh tenê îro bê yan jî wê mesela çend roja berdewam bike? Ji xwe tedî ev meha jî tedî heştê Adarê jî derbas bû. Ji xwe me heştê Adarê de jî em bê me li di ca dîsa ci girt me mered vekir. Dîsa yekê me li çand û hunerê vekir, yek jî me li cameyê vekir. Yanî dîsa her tim vekiriye di nava wexfê de li saziyê de xurfe her tim vekiriye her kes derbasî dike. Ema hîro jî heya saet siya de vekiriye. Belê ê niha gor em dibînin gelek tiştên xweşik hene yanî him ji bo Newrozê jî ji ser cil û bergê Kurdî de mesela ev kofî hene tiştên ku dikevin dest hene kember hene. Yanî wek din tabloyên hane ku bi dest hatine çêkirin. Yanî ev dema kesên tên temaşe dikin ku bixwazin tiştekî ji xwe re bigirin ew bi çi rengî ye? Bi pereyên tê firotan yan jî şêwazê wê bi çi ye ye? Erê rast e tedî em çê dikin hazir dikin li kêlek wê ku em demê me re dê xwe vedikin ku pêşkêşê xwe em vedikin firotan e jî. Yanî em difiroşin. Yanî kesî tiştek eciband dikare werbigire ji Erê ji xwe ku kesê ku tiştek ecibandî dikane bigire, kesê ku bixwazin tiştekî din ê were çêkirin bigire, yanî talebiyat tê dîsa çê dikin. Yanî kesekî ku bixwaze tiştek di balê wî de hebe yan jî şêwazekî tiştekî hebe dikare meselen pişniyar bike hûn jê re çê bikin bi wî rengî ye. Erê rast e. Niha ev grûpê ku mesela ev tiştana çê dike girêdayî weqfa jin e yan jî Em bêjin meselen wekî din grûpekî jin heye va mijar va tişta re mijûl dibe çê dibe hûn ji wan werdigirin. Yanî kesê ku li ser vê xebatê disekine çê dikin kî ne yanî em? Ji xwe va kara ne grûp e em bê weqfa jin te dî cî jin tenê ye. Ji xwe weqfa jin de pir beşê xwe hene. Yanî beşê me jî giştî vekirine her kes ser karê xwe disekine. Beşê karê desta jî beşê min e ez tenê tê de kar dikim. Yanî em bêjin va tiştê ku hatine çêkirin ji aliyê te de hatine çêkirin. Erê rast e. Belê gelek spas ji bo te bi rastî tiştên pir xweşik û bedew in. Serkeftin ji karê te re dixwazin. Destê te sax be. Sax bê ser çava. Belê Aras ev wekû dîmen de jî xuya dike yenî gelek tiştên hane him. Ku tên lixwekirin li ser cil û bergên Kurdî de bi taybet her wiha tiştên ku tu dikarî di mal de yan jî em bêjin cî kar bê mektebe bin tişt bin yanî gelek tabloyên hene ku bi dest hatine çêkirin wekû em bêjin xemlandin ew jî ku giştî bi karê dest ê Weqfa Jin hatiye çêkirin li vê derê tê pêşkêşkirin kesên ku tên tamaşe dikin heger bixwazin tiştekî ji xwe re werbigirin dikarin ku bikirin jî ji xwe re bibin di malê xwe de bi cî bikin. Yani ev wek çalakiyekî ji bo pêşwazîkirina cejna Newrozê wek ku me behs kir êdî ji sibê de dest bi şahiyên Newrozê jî dibin li kantona Firatê bi tevahî ku him wê li navçeya Çelebî şahiyek were lidarxistin siba wê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve agirê Newrozê were em bêjin ciyê Rêveberiya Xweser ya kantona Firatê wê li wê derê agirê Newrozê were pêxistin. Wekû ragihandina pêşwazîkirina cejna Newrozê li kêlek wê jî ku him ji alî Navenda Çand Huner de amadekarî ji bo Newrozê tê kirin bajar tê xemlandin ji alî gel ve ku her kes di nava liv û tevgerekê de ye di nava sûkê de tevgerekî zêde heye amadekariyên xwe alî cil û bergan de dikin bi taybet ku bi kêfxweşî bi coşekî mezin Newrozê pîroz bikin. Yanî dixwazim bal bikişim ser vê mijarê jî yanî ev Amadekariyên ku tên kirin, şahiyên ku tên lidarxistin jî ev yek jî hem hemwextî êrîşên hane ku li ser herêmê de pêk tên. Wekû tê zanîn ku êrîşên hane ku li ser kantona Firatê de pêk tên ji alî dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ve hîna jî bi dijwarî berdewam dikin ku li herêmê wekû Pira Qereqozax û gundewarên derdora wê, bajarê Sirînê û gundewarên wê herwiha li bajarê Eyn Îsa û gundewarên wê, gundewarên Rojavayê Girê Spî hîn bi dijwarî Ev êrîşên ku rojane pêk tên, gundewarên ku rojane em behsa wan dikin ku welatî tê de jiyan dikin, ew hîna jî bi dijwarî ev êrîş ser van deveran de pêk tê. Bi taybet li bajarê Sirînê jî amadekariyên pêşwazîkirina Newrozê heye, wê şahî li wê derê were lidarxistin. Tevî ev şert û mercên zehmet, tevî ev êrîşên giran lê gelê herêmê ku ev êrîş nikarin li pêşiya vîna me bigirin, em ê dîsa Newroza xwe bi coş û bi kêfxweşî em ê pêşwazî bikin ji xwe ku her alî dagirkerî û desthilatdarên hane ku li herêmên hebûn her dixwest cejna Newrozê qedexe bikin bi taybet sehneya Newrozê ya bajarê Kobanî ku ji alî dagirkeriya Tirk hatibû armancgirtin lê dîsa sehne niha tê amadekirine tê hazirkirine ku carekî din bi coşekî mezin wê gelê herêmê cejna Newrozê pêşwazî bike û bi kêfxweşî derbas bike. Em jî bi wê hêvî dane ku gelê herêmê bi aşîtî û bi coş û kêfxweşî cejna Newrozê ya sala 2025 bi kêfxweşî derbas bike. Belê nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji bo te û mêvana te li ser parvekirina van agahiyên herî dawî de him di derbarê Êrîşên dewleta Tirkiye li ser herêmê him jî di derbarê vê pêşengeha ku hatiye lidarxistin ji aliyê sekna jinên azad ve. Gelekî spas.